Di heman vê civînê de ku Erdogan behsa peymana dehê Adarê dike, pesnê wê dide û dibêje gelekî girîng e û gerek pêk were, berdevkî wî ango berdevkê AKP'ê Omer Çelîk li dû wî derket û li pêşiya wî got, Li Sûriyê sê gef hene, sê tehdîd hene. Bi gotina wî ya yekem li perava Sûriyê kesên bi navê parastina Elewiyan radibin, van wekî gef dibîne û wekî bermahiyên rejîmê jî. Behsa Siwêdayê jî dike û bêyî ku nav bibêje îşaretê bi Hikmetil Hicrî dike wekî gefa duyemîn. Ya sêyem jî behsa Hêzên Sûriya Demokratîk dike ku nabe herêmek di bin destê Qesedê de bimîne. Bi vî awayî gotinên Erdogan û berdevkê wî tam li dijî hev in, nakokiyê di navbera wan de xuya dike, yek behsa xwedêgiravî aramiyê dike û yek jî Hêzên Sûriya Demokratîk wekî gefê pênase dike. Cumhurbaşkanımızın başkanlığında yapıyoruz. Omer Çelîk kesên ku li beravê li dijî hovîtiya hikûmeta veguhêz radibin wekî bermahiyên El Esed hêmanên şebîha bi nav kir û çalakiyên wan jî wekî çalakiyên terorê îfade kir. Wekî gefa duyemîn wiha axivî, Li Başûr lîderek heye alîgirê Siyonîzmê ye û bi tu awayî nûnertiya birayên me yên Durzî nake. Omer Çelîk îdia kir ku gefa sêyemîn jî Qesedê ye û got, Karên dike wekî destkeftiyên Kurdan pêşkêş dike. Ev jî wekî pratîkên ku me ji bo Laziqiyê û Başûr ji bo herêmên Durziya îfade kir tiştekî şaş e. Berdevkê desthilata Tirk Omer Çelîk careke din peymana dehê Adarê li gorî xwe şîrove kir û bang li Qesedê kir ku çeka xwe deyne. Türk Devletleri ile İlişkiler Başkanlığımızın sunumu var. Bir de Türkiye Büyük Millet Meclisi.